Dem baş, ez Mehdî me, perwerdehiya JavaScriptê berdewam e. Îro min projeyeka biçûk amade kiriye bi navê Maşîna Hesabê ku em ê bi hev re lê binêrin û ji serî ve binivîsin. Yek ji rêyên herî baş ji bo ku em bikarin konseptên kodnivîsînê rahettir û hêsantir û kûrtir hîn bibin ev e ku em van kodan di nava projeyên rastîn de bibînin. Ji ber vê yekê jî ez hewl didim niha projeyên biçûk amade bikim. Ji bo her çend dersên ku wek teorî yan jî wek bingeh pêwîst e em wan şirove bikin, li gorî wan dersan jî ez projeyeka biçûk hazir bikim ku em van konseptan di nava projeyê de bibînin. Em herin ser projeya xwe ya îro. Projeya me projeyeka biçûk e bi navê Maşîna Hesabê. Maşîna hesabê yek ji amûrên herî seretayî ye ku em belkî her roj bi kar tînin û ji bo me hemûyan jî kêm zêde nas e. Ji bo nivîsîna maşîna hesabê min sê field amade kirine, ev fielda yekem e, li vê derê hejmara yekem dinivîsim, li vê derê emeliyata matematîkê yan zêde, kêmek, car û dabeşkirin li vê derê heye ku divê hilbijêrim. Piştî wê jî hejmara doyem heye ez dikarim li vê derê binivîsim. Dawiyê de jî dikarim li ser vê bitekînim û maşîna hesabê encamê li vê derê ji min re dinivîse. Wek mînak li vê derê hejmara yekem yek e em bêjin, hejmara doyem jî em bêjin du ye. Emeliyata matematîkê ku li vê derê me hilbijartiye jî wek car xuya dike. Hesab bike, du car heşt dibe 16. Yan jî ez dixwazim ji heştan dudiyan kêm bikim. Dîsa li vê derê ez encamê dibînim ku şeş e. Bi vî rengê em dibînin ku maşîna me dişixule û encam jî tê xuyakirin. Niha em herin ser edîtora xwe û vê bernameyê bi hev re binivîsin û fêr bibin. Em herin ser edîtora xwe û li vê derê folderekê çêkin bi navê 012 maşîna hesabê. 012 yanî heta niha me 12 dersên JavaScriptê amade kirine ku hûn dikarin li ser YouTubeê li ser kanala min bibînin. Di hundirê folderê de jî em sê faylan çêkin, fayleka HTMLê, fayleka JavaScriptê û fayleka CSSê. Yanî bi vî rengî em dikarin niha dest bi kodên xwe bikin. Em pêşî HTML xwe binivîsin li vê derê. Em di serî de dikarin faylên xwe yê JavaScript û CSSê di nava HTML xwe de bi cih bikin ku peywendiya wan were girêdan. Li vê derê em dikarin bêjin link û li vê derê jî em dikarin niha CSS xwe bi cih bikin. Her wisa li vir em dikarin scripta xwe lê zêde bikin. Yanî bi vî rengî em dikarin JavaScripta xwe li vê derê binivîsin. Source me index.js e. Niha dema ku em CSS xwe di nava fayla CSS de binivîsin, ji ber ku li vê derê me link çêkiriye, yanî fayla me ya HTML dikare fayla CSS jî bixwîne û li gorî CSS rûpela me bixemilîne. Her wisa ji bo ku em bikarin hinek fonksiyonan li elementên xwe yên HTML zêde bikin, em dikarin JavaScriptê jî li vê derê zêde bikin, yanî em dikarin fonksiyonên xwe li vê derê binivîsin. Paşê ji ber ku me li vê derê script lê zêde kiriye, HTML me dikare fayla JavaScriptê bixwîne û li gorî kodên di hundirê fayla JavaScriptê de dikare elementên HTMLê bihêztir bike yan jî biguherîne. Her tişt niha hazir e, em li rûpela xwe binêrin ka çi pêwîst e ku em bikarin maşîna hesabê binivîsin. Li vê derê divek pêwîst e ku em bikarin Van fieldan û van nivîsan tê de bi cih bikin. Pêşî em li vê derê dikarin divekê çêkin û helbet em ê klasên CSSê jî lê zêde bikin ku paşê em bikarin wan klasan bigirin û bixemilînin. Em navê klasa xwe jî daynin calculator, calculator container. Em sernavê xwe binivîsin, yanî em li vê derê maşîna hesabê binivîsin. Piştî wê em dikarin vê fieldê binivîsin yanî hejmara yekem em binivîsin. Label pêwîste ji me re. Em navê jî daynin number yek yanî hejmara yekem. Hejmara yekem em bêjin. Input niha ji me re pêwîst e. Cureya wê yan jî taypa wê number e. Ji ber ku tiştê em li vê derê dixwazin binivîsin, em dixwazin hejmaran binivîsin yan jî numberan binivîsin. Loma jî cureya ku em li vê derê hildibijêrin divê number bi û ID'yek jî em bidinê. ID paşê pêwîst e ku em bikarin bi riya JavaScriptê wan hilbijêrin. Em breakekê jî li vê derê daynin ji bo ku em bikarin xeteka nû dest pê bikin. Ev break yan jî şikêner ji me re pêwîst e ku em bikarin xeteka nû dest pê bikin. Piştî hejmarê yekem çi ji me re pêwîst e? Li vê derê emeliyat yan jî operasyonên matematîkê pêwîst in ku em dikarin li vê derê dîsa labelekê daynin em bêjin navê wê em daynin operation. Di hundirê kevanê de jî em ê nîşanên matematîkê binivîsin ku bikarhêner bikare bibîne û hilbijêre. Niha ji me re dîsa input pêwîst e. Inputa me cureya wê text e. IDyekê em jê re dayînin. ID jî operation e ji ber ku li vê derê em dixwazin ev label, labela ku li vê derê me hilbijartiye yanî ev tiştên ku li vê derê em dixwazin wek nav were xuyakirin, divê ji bo vê IDyê were nivîsîn. Yanî ev for Dema ku li vê derê me IDyek nivîsî, mebesta me li vê derê ev e ku ev label ji bo vê inputê hatiye nivîsîn. Em herin ser rûpelê, yanî dema ku em li ser vê labelê bitekînin, divê rengê vê derê were guhertin. Em binêrin, dema ku em li ser vê labelê yan jî li ser vê tekstê ditekînin, em dibînin ku rengê vê çargoşeyê hate guhertin. Ev jî diyar dibe ku ev label ji bo vê fîldê hatiye hilbijartin yan jî hatiye nivîsîn. Em li vir jî şikênerekî zêde bikin. Niha çi pêwîst e? Niha ev field pêwîst e, yanî ev label û ev field. Em vê carê pêşiyê inputê binivîsin û ev jî number e, yanî cureya wê number e, nav ne pêwîst e. IDya wê jî em bêjin nam du. Niha dema ku ez labelê binivîsim, dibêje ev label ji bo kîjan inputê ye? Ez dikarim bêjim ji bo vê inputê ye. Yanî li vê derê ez dikarim bêjim nam du. Ev jî dîsa xuya dike ku labela vê derê ji bo vê inputê hatiye dabînkirin yan jî terxankirin. Li vê derê ez dikarim bêjim hejmara, hejmara duyem. Dîsa şikênerekê em binivîsin. Piştî wê çi pêwîst e? Piştî wê ev button pêwîst e yan jî dukme pêwîst e dema ku me li vê derê fîldên xwe dagirtin piştî wê em dibê li ser viya bitekînin yan jî em bikarin bitekînin ku encamê ji me re binivîse. Yan li vê derê dema ku me got me got 8 zêdek em bêjin du li vê derê em dikarin li ser viya bitekînin û encam ji me re li vê derê tê nivîsîn. Yanî niha ji me re button pêwîst e. Em dikarin bêjin button û li vê derê jî em navê wê dayînin hesab bike. Buttona me anha tiştek nake lê em dikarin bi riya JavaScriptê li vê derê bêjin dema ku bikarêner li ser vê buttonê klîk kir yan jî tekand tu hinek emeliyatan bike yan jî hinek fonksiyonan li elementa buttonê zêde bike. Li vê derê em dikarin an klîkê lê zêde bikin û li vir jî em dikarin fonksiyona xwe binivîsin. Ji ber ku me hîn fonksiyon nenivîsiye, dema ku em li ser projeyê bitekînin tiştek naqewime. Em herin biceribînin. Em projeyê xwe bi riya live serverê vekin. Em dibînin ku li vê derê me fîldê xwe nivîsîne û her wisa li vê derê me buttona xwe terîf kiriye ku em bibînin gelo dixebite yan na. Em bêjin du wek mînak. Li vê derê jî em emeliyateka matematîkê hilbijêrin, em bêjin zêdek û em bêjin du ku em li ser vê bitekînin tiştek naqewime ji ber ku me hîn JavaScript lê zêde nekiriye. Me rûpela xwe jî nexemilandiye yanî me CSSê xwe jî hîn nenivîsîne ku em dawiyê bikarin projeya xwe bi vî rengî amade bikin. Em herin ser edîtorê, pêşî em JavaScripta xwe lê zêde bikin yanî bila fonksiyonên me amade bibin, piştî wê em dikarin vegerin û CSSên xwe lê zêde bikin û projeya xwe bixemilînin. Niha em dikarin fayla xwe ya JavaScriptê vekin û li vê derê em fonksiyonekê binivîsin. Navê fonksiyona me bila calculate be yan jî hesabkirin be, parametre jê re ne pêwîst in. Niha divê em bikarin bi riya IDyan tiştên ku bikarêner di nava va fîldan de dinivîse em jê bistînin, paşê li gorî xwe hesab bikin û dawiyê bikarin encamê li bikarêner vegerînin. Yanî pêşî pêwîst e ez vê hejmarê bigirim, piştî wê vê operasyonê bigirim û piştî wê jî vê hejmarê ji bikarêner bigirim yanî ji nava fîldan bixwînim û di dawiyê de jî ez bikarim li cihekê yan jî li van deran encamê nîşanî bikarêner bidim. Niha pêwîstiya me bi çend variablean heye yanî em divê hejmara yek bixwînin, divê em operasyonê bixwînin û her wisa hejmara duyem ji me re pêwîst e. Em çawa dikarin van hejmaran ji nava van fîldan bixwînin? Heke bê bîra me got bi riya documentê em dikarin elementên xwe bi riya IDyê bixwînin, get element by ID, û paşê jî em dikarin li vê derê IDya xwe binivîsin. IDya me çi ye li vê derê? Ji bo hejmara yek, IDya me number yek e. Û bi vî rengî em dikarin niha hundirê fîlda xwe bixwînin. Helbet tiştê ku di hundirê fîldê de heye em dikarin bixwînin. Yanî value yan jî mêjera hundirê fîld em dikarin bixwînin. Paşê ji ber ku em dixwazin ev hejmar wek hejmar be ne wek text. Yanî em dixwazin tiştê ku dixwînin wek hejmareka matematîkê paşê were hesabkirin divê em wê veguherînine ser hejmaran. Fonksiyonek heye ku navê parseInt e. Em dikarin bi vî rengî elementa xwe bi riya getElementById bixwînin, hundirê wê bixwînin û paşê jî hundirê wê wek hejmar diyar bikin. Em bêjin tiştê ku li vê derê me xwendiye hejmar e, text nîne yan jî string nîne. Ji bo operasyonê jî em dikarin heman tiştî bikin. Em bi riya documentê get element by id û idya operasyonê çi ye? Id operasyon e. Li vê derê em dikarin idya xwe hilbijêrin û piştî jî yanî hundirê fîlda xwe em dikarin bi vî rengî bixwînin. Ji ber ku ji ber ku ew tekst e yanî nîşaneyên matematîkê ne, ne pêwîst e ku em wê carek din pars bikin yan jî veguherînine ser integeran yan jî nambiran yan jî hejmaran. Ji bo hejmara duyem jî em dikarin bi heman rengî carek din viya li vê derê hilbijêrin, kopî bikin û tenê em dikarin IDya wê li vê derê biguherînin yanî hejmara duyem. Li vê derê eger em carek din lê binêrin, niha me ev hilbijart, ev hilbijart û ev hilbijart. Her wisa li vê derê em dikarin variablekê terîf bikin, em bêjin result yan jî encam niha nediyar e. Em dikarin bi riya switchê eger bê bîra we berdewam bikin. Ji bo maşîna hesabê em dizanin ku hejmar sabit in lê tiştê ku tê guhertin emeliyata matematîkê ye. Yanî em dikarin du hejmaran bêjin 8 zêdek du yan jî 8 û du sabit bimînin. Dîsa em dikarin bêjin 8 kêmek du, 8 car du yan jî 8 dabeş du. Tiştê ku li vê derê diyar e tê guhertin operation e. Yanî em dikarin li vê derê operationê binivîsin. Paşê em bêjin eger operationa me yan jî emeliyata me eger zêdek bi resulta me çi ye? Em dikarin bêjin hejmara yek û zêdek hejmara du û piştî wê jî ji hundirê switchê derkeve break yanî derketina ji hundirê switchê. Switcha me anha li vê derê tenê ji bo emeliyateka matematîkê hate amadekirin. Em dikarin viya berdewam bikin, em bêjin heger operasyona matematîkê em bêjin kêmek bi, resulta me çi ye? Yanî encama me çi ye? Em encamê çawa hesab bikin? Em bêjin nam yek yan jî hejmara yek kêmek hejmara du. Û piştî wê jî dîsa em bêjin break. Mebesta me ev e ku heger te ev hesab kir, dikarî ji hundirê switchê derkevî. Haleta din ev e ku em bêjin heger emeliyata me ya matematîkê car bi, resulta me yan jî encama me ku li vê derê me terîf kiriye wek variable xwe ya dike, em dikarin bêjin nam yek car nam du yan jî hejmar yek car hejmar du. Dîsa em dikarin bêjin break. Haleta dawî jî dabeşkirin e, yanî li vê derê em dikarin bêjin heger operasyona matematîkê dabeşkirin bi, em dikarin bêjin encam hejmara yek dabeş hejmara du. Lê li vê derê problemek heye. Problema me çi ye? Em dizanin ku ji bo matematîkê heger em hejmarekê bixwazin li ser sifir dabeş bikin, çênabe. Ên li gorî matematîkê em nikarin hejmarekê li ser sifir dabeş bikin. Ji bo vê yekê divê em vê şertê berçav bigirin. Em bêjin heger hejmara duyem ku em dixwazin hejmara yekem li ser hejmara duyem dabeş bikin, em bêjin heger hejmara duyem sifir nebe, vê çaxê em dikarin hejmara yekem li ser hejmara duyem dabeş bikin. Em niha dikarin viya li vê derê bicih bikin. Û else yan jî wekî din resulta me yan jî encama me bila peyamek be yan jî errorek be. Em divê bêjin li vê derê division by zero yan jî li ser sifir hatiye dabeşkirin. Û paşê jî em dikarin li vê derê birîka xwe lê zêde bikin. Eger bê bîra we di mijara switchê de me behsa defaultê jî kir. Em dikarin forma defaultê jî li vê derê zêde bikin. Result em bêjin bila bi awayekî heger operasyonên ku bikarêner hildibijêre dervayî van çar nîşanan bin, wê çaxê em dikarin peyamek din jî li vê derê bêjin, em bêjin error û invalid operation. Niha maşîna hesabê hazir e, divê em bikarin bi awayekî encama ku li vê derê me derxistiye, yanî encama ku li vê derê derdikeve dawiyê, em bikarin nîşanî bikarêner bidin. Yanî em dikarin li vê derê di dawiyê elementekê terîf bikin û IDyek jî jê re hilbijêrin. Navê jî em dikarin dayînin result yan jî encam. Niha em dikarin bi riya documentê vê IDyê hilbijêrin, get element by ID, em dikarin vê IDyê hilbijêrin û hundirê wê biguherînin yan jî tiştek din li vê derê zêde bikin ku li vir em dikarin terîf bikin. Functiona me li vê derê hazir e. Niha em dikarin encama xwe riya documentê em dikarin pêşiyê get element by ID elementa me navê wê result bû. Em ê wê hilbijêrin, hundirê wê hilbijêrin. Paşê jî em li wê derê peyamekê binivîsin em bêjin encam zêdek result. Ev kîjan result e? Result ev result e ku li vê derê me pêşiyê hesab kiriye di nava switchê de me hesab kiriye. Paşê em dikarin resulta xwe nîşanî bikarhêner bidin. Yanî bi vî rengî niha maşînhesaba me hazir e, tenê divê em vê functionê li elementa xwe zêde bikin. Yanî li vê derê me gotibû buttonek heye. Em dixwazin bi riya JavaScriptê functionek lê zêde bikin ku dema ku bikarhêner li ser tekand hinek tişt biqewimin. Li vê derê em dikarin bêjin calculator û wek function jî em binivîsin yanî li vê derê dema ku em li ser vê buttonê bitekînin ew tê vê functionê dixwîne yanî vê functionê dixwîne. Ev function çi ye? Functiona me li ku ye? Functiona me li hundirê vê faylê ye yanî li vê derê hatiye terîf kirin û bi vî rengî piştî ku me emeliyata xwe xilas kir encamê em dikarin carek din li bikarhêner vegerînin û li dawiyê nîşan bidin. Em herin ser rûpela xwe li vê derê. Niha divê maşîna me bixebite. Yanî em bêjin 6 zêdek 2 hesab bike. Ev hesab nake. Ka em binêrin problem çi ye? Ev functiona me ye û çima hesab nake? Li vê derê em binêrin functiona me. Navê functiona me calculate e. Me şaş nivîsiye li vê derê. Em bêjin calculate. Em carek din hesab bikin. Erê, em dibînin ku maşîna me amade ye, yanî bi vî rengî me maşîna xwe hazir kir. Ku em operasyonan jî biguherînin em bibînin tiştê din jî dikare hesab bike. Erê, û me dabeş jî kir, em car jî bikin, encama me 12 ye, ev jî rast e. Û her wisa em dikarin kêm bikin û ev jî durist e. Yanî maşîna me bi giştî baş dixebite. Niha em dikarin CSS'ê li projeya xwe zêde bikin û maşîna xwe bixemilînin ku bikarhêner baştir bikare wê bikar bîne. Em li vê derê em divê maşîna xwe bi vî rengî amade bikin. Em dîsa vegerin ser projeya xwe. Li vê derê fayla CSS'ê hilbijêrin. Di hundirê fayla CSS'ê de em niha dikarin xeml û rewşên xwe binivîsin û projeya xwe bixemilînin. Pêşiyê em bodyê hilbijêrin. Heger mijarên CSS û HTML'ê ji we re hîn jî zehmet in, carek din vegerin dersên CSS'ê, dersên HTML'ê min amade kirine li ser kanala YouTube'ê hene. Dikarin carek din lê binêrin û cihê ku pêwîst be carek din dubare bikin. Em dikarin font familyê lê zêde bikin. Em dikarin van her sê fontan lê zêde bikin. Piştî wê em dikarin background color yan jî rengê paşxaneyê lê zêde bikin. Êdî li gorî dilê xwe em dikarin bixemilînin. Em displaya wê jî flex bikin. Hêvîdar im hûn carek din mijarên CSS'ê dubare bikin. Em dikarin naveroka xwe jî yan contenta xwe jî bi vî rengî bînin li centerê dayînin yan jî li navendê dayînin. Align jî pêwîst e, ew jî bila center be. Her wisa em hinekê bilindahî jê re hilbijêrin û margin jî bila sifir be. Ku em carekî li projeya xwe binêrin em bibînin çi hatiye guhertin. Yanî projeya me bi vî rengî xwe ya dike. Niha em dikarin vê divê bixemilînin, yanî vê divê navê wê calculator container e. Em dikarin vîya hilbijêrin ji vê derê û eger bê bîra me got em dikarin bi riya xal yan jî noqteyê klasên xwe yên CSS'ê hilbijêrin. Paşê em dikarin wan jî bixemilînin. Em pêşiyê backgrounda wê biguherînin bila tam spî be. Padding pêwîst in ji me re 20 pixel, border radius 10 pixel yanî ev goşe bila girovir bin. Box shadow pêwîst e bi vî rengî. Panahiya wê em hilbijêrin bila 300 pixel be. Ez dîsa dubare dikim heger mijarên CSS'ê di bîra we de nemane, dikarin carek din vegerin û CSS'ê bixwînin. Di vê astê de hûn divê CSS û HTML'ê gelek baş bizanin û bikarin bi hêsanî bikar bînin. Em tekstê xwe jî align bikin. Bila ev jî center yan jî navend be. Tekstê me hatine navendê. Niha ez dixwazim vê sernavê bixemilînim, yanî sernava me nav çi bû? Elementa me H2 bû. Ez wê margin bikim. Rengê wê jî bila wisa were xweya kirin. Niha dixwazim labelên xwe yanî hejmara yekem, operasyon û hejmara duyem bixemilînim. Displayê wan bila block be. Em ji jêr ve jî hinekî margin bikin. Bila hinekî yanî navbera vina herdiyan hinekî bila çê bibe. Fonta wê jî bold bikin bila were guhertin hinekî. Rengê wê jî em hinekî biguherînin. Yanî rengê wê jî hinekî em dibînin ku hate guhertin. Niha em dikarin input em biguherînin. Input yanî ev fieldên ku li vê derê tên xweya kirin. Niha em wan bixemilînin bi hev re. Em hinekî panatiya wan diyar bikin. Em ji jêr ve margin bikin. Em goşeyên wê jî bixemilînin bila girover bin. Niha wisa xweya dike. Em niha dikarin button'a xwe bixemilînin. Em rengê paşxaneya wê biguherînin. Bila kesk xweya bike. Rengê nivîsan bila spî be. Padding û margin. Padding pêwîst in. Border ne pêwîst in. Yani ew xetên derdorê ne pêwîst in. Em goşeyên wê dîsa girover bikin. Em size'a fontan biguherînin. Ev jî bila 100% be. Yanî bi vî rengî em cursorê jî wek pointer hilbijêrin. Dema ku em bi mişkê diçin ser buttonê em dibînin ku cursor tê guhertin yanî li vê derê wek dest xuya dike. Yanî wek pointer bi vî rengî. Her wisa em dikarin hoverekê li buttonê zêde bikin. Em bêjin background color. Yan dema ku em diçin ser buttonê em dibînin ku rengê wê jî bi riya hoverê tê guhertin. Herî dawî jî em dikarin vê nivîsê bixemilînin yan jî biguherînin. Ji bo wê jî em di vê derê pêşiyê elementa xwe hilbijêrin, margin bikin, bila ji jor ve 20 pîksel be, yanî em hinekî navberê bidinê, bila hinekî here jêrtir. Em rengê wê jî biguherînin. Ev jî bila ev reng be. Niha maşîna me bi vî rengî hazir bû, yanî tiştê ku li vê derê me hazir kiribû. Em dikarin carek din li vê derê bibînin ku me bi hev re nivîsî. Em dikarin maşîna xwe carek din biceribînin. Em bêjin 10 kêmek du dibe heşt. 10 dabeş du dibe pênc. 10 car du dibe 20. Elbet em dikarin viya zêde bikin. La 1000 be. Dibe 2000. Em dikarin dabeş bikin. Û bi vî rengî em dibînin ku me projeyeke biçûk hazir kir û me bi hev re nivîsî. Helbet dema ku em pêş bikevin û mijara JavaScriptê zêdetir fêr bibin, em dikarin bi awayekî hêsantir û baştir maşîna xwe ya hesabê geş bikin û baştir bikin, fonksiyonên zêdetir lê zêde bikin, her wisa hejmaran li vê derê dayînin û gelek tiştên din ku bikarhêner bikare bi hêsanî wê bikar bîne. Ev jî projeya me ya îro bû. Hêvîdar im bi dilê we be. Eger kêfa we ji van dersan tê ji kerema xwe kanala min bişopînin û her wisa parve bikin. Heta careke din bi xatirê we.